از حاجی داود قلجستان ji bajarê Mêrdîn ji qeza Qoserê ji gundê Ebdîlmamê me. Gundê me otavê Qoserê 8 kîlometreyê li ser rêya Ceylanpınarê. Gundê me debara xwe li ser eda dikin û li ser heywana û gelek xortê gund henin li ser vê rêya Iraqê dişoxilin. Şofêriyê dikin. Nüfusa gundê me 3200 însan in.